Fragment. Albert Camus. Mirov. Heta hûn nemrin kes ji sebeb dilsozî û ji êşa we bawer nake. Heta hûn bijîn rewşa we bi guman e. Ji bo hûn bikaribin ji wê gumanê xwe rizgar bikin divê hûn tune bibin. Mirov wihan e ezîzê min. Dûrûn e û heta ji xwe hez nekin, nikarin hez bikin. Kalê cînarê xwe mêze bikin, hûn xoşbextin ku di avahiya we de mirinek rû bide. Mesela dema razayîne ji nîşka ve dergevanê apartmanê dimre. Di cî de hişyar dibin. Vî alî dibazin, gunehê xwe pêtînin, miriyekî ter û teze, dem dema xwe nîşandaneyê êdî. Pêdivîya wan bi trajediyan heye. Mîxabin ev ji kurmê wan ê biçûk e. Aperatîfa wan e. Mîne hewayê paqij pêdivîya hemû mirovan bi koleyan heye û bi kargerandinê. Bêhna xwe vedidin. Yên herî bênasîb jî bêhna xwe vedidin. Kesên li jêra derenceka civakînê jî xwediyê jin û zarokekî ne. Heke Ezeb jî kûçikekî wê heye. Bi kurtasî a ku giring e bêyî mafê gotina mirovan xwe aciz kirine. Bi tenê mirovên ku Xwedê nahebînin û efendiyekî wan tune, barê roja wan gelekî giran û tirsnak e. Nexwe, divê meriv ji xwe re efendiyekî li bijêre. Lewre koletî tune be çareseriyekî mutlak jî tune. Divê meriv ji serbestiyê xwe rizgar bike û li hemberî mirovekî ji xwe bênamûstir bêyî ku poşman bibe serî bitewîne. Dema em tev bibin suçdar, di demokrasî çê bibe. Mirin bi serê xwe pêk tê, koletî jî bê hevkarî. Di daviyê de herkes ji xwe re cihekî digire, serê xwe ditewîne û bi a xwe qayîl dibe. Dilşadî û serkeftinên me heta em wan bi comerdî parve bikin, ew dibin. Lêbelê ji bo dilşadiyê divê zêde jî em guh nedin mirovên din. Mesele ne ew e ku meriv xirab be. Lêbelê meriv ronahiyê wenda dike. Erê ronahiyê. Serê sibahan me wê masûmiyeta pîroz a mirovê ku xwe ew dike wenda kir.